Navê Xwedê mezin û dilovan, qutabiyêt xoştevî, mamostayêt rêzdar û qedirgiran, destpêka sala nû ya xwendina 2025-2026 li we hemiya pîroz bît û li heme xelkê Kurdistanê pîroz bît û hîvîdar im saleka pir destkeft û xweşiyê bîtin bo hemû qutabiya û bo mamosta û dayik û babêt xoştevîş. Destxweşiyeka zor li dayik û baba dikem bo piştîvaniya wan li hinarina zarokê xwe bo qutabxanê û bo hindê ku ayinde û paşeroja gelê me ya geş bîtin û baweriyeka muhkem me hey ku ev zaroke dê bine serkirde û dê welatê me berev qonaxê baştir ben inşallah. Spasiyeka zor ya mamostayê qedirgiran dikem ku sererayî heme asteng û nexweşî û bêmûçeyiya berdewam bîne li xwîndinê û ew mamostayê kurdperwer û nîştîmanperwer û dilsoz qet rê nedaye ku xwîndin berdewam nebît yanî ji qutabî mehrûm bibin li xwîndinê. Destxweşiyeka zor li we mamosta dikem rastî nimûna xelkê dilsoz û nîştîmanperwer ev mamostayan e yê ku sererayî vê heme nexweşiya dîsan berdewam bîne. Hêviya me ew e wextekê nêzîk de inşallah ev qeyrane dê berev kotayê çin û inşallah ev muşkîle çêdî namînin û dê heme kes, heme fermanberd Herêma Kurdistanê de bi taybet mamosta dê berdewam bin li wergirtina heme mafê xwe wekî hikûmeta herêmê em dê piştîvan bîn bo hindê her tiştekî me pê çê bît qerebûya wê zehmeta wanê ji bo bikeyne ve inşallah. Evro salroja damezrandina îdara serbixwe Zaxo e. Ez pîrozbayê li hingu hemiya dikem û li hemû xelkê Zaxo dikem. Hêvîdar im berdewam Zaxo di pêşkeftinê de bît va çend salêt rabirî de xemxorî û zehmet û mandîbîna xelkê Zaxo û berpirsê îdariyê Zaxo em dibînîn ku pêşkeftineka geleka baş ya tê de hebî. Zaxo herdem pêşeng bûye li nîştîmanperweriyê û li bergiriyê û xweragiriyê û qehremanê gelekê mezin li bajarê Zaxoyê rabûyî we bergiriya li welatê me kirî. Evro destê avedaniyê ji Zaxo zorê diyar e û hemû Kurdistanê û li Iraqê û navçeyê berê xwe didene Zaxo wekî bajarekê pêşkeftî. Me çend proje evro şêt hey bo hindê em dîsa xizmeteka zêdetir pêşkeşî xelkê xoşteviyê Zaxo bikeyn. Dê nexweşxana zaroka vekeyn we pêşangeheka nêvdewletîş lêre ya hey dê wêj vekeyn û paşî beşê duyê kornîşê Zaxo ji ku yê bûye êkil ciwantirîn cihêt Herêma Kurdistanê dê wêj ev rû vekeyn inşallah ge Xwedê fersetê bidet. Xwîndin welatê me de gelek ya fer û pêtiviye, ger hindê perwerdekirina qutabiya hêşta fertir e. Ez destxweşiyê li cenabê wezîr û stafê wezaretê û mamostayê berêz dikem bo hindê ku di vê muddetê çûyî de di mawê rabirî de gelekî xwe zehmet day bo hindê astê xwîndinê di welatê me de berev pêş biben û bi rastî ji gelek ya berev pêş çûyî û gorankariyê di mezinê hatiye kirin. Sistemê î perwerde ku dest pê kirî rastî destkeftekê mêjûyî ye ku gelek data yê xwîndinê li ser astê Herêmê Kurdistanê vê gavê şêweyekê elektronî bo mamostaya bo karbedesta li berdest in û zor sanayî dê pêçê bin biryarê li ser binemayekê zanistî biden û her tiştekê pêdivî bîtin layê xwîndinê de bo qutabxanê xwe. Her wetiv bernameyekê diyê hey bo baştirkirina têkhelbûna qutabiya rêka elektronî dige sistemê xwîndinê, hêvîdar im ew îş di muddetekê zû heme bername bikevine kar ku ev dê gelek karîgeriyeka mezin li ser astê xwîndinê û têgehiştinê ya qutabiya ket û ev e pêşkeftineka geleka mezin e ku li ser astê navça Rojhilata Naverast heqîqet nimûneyî ye. Careka dî ez destxweşiyê li hingu dikem bo van destkeftê ku hingu hebî. Van salê çûyî de hewleka zora hatiye dan ku qutabî qutabxane zêdetir bêne durustkirin. Zêdetir li 200 qutabxana yê hatiye durustkirin û. Nêzîkî 2000 qutabxane jê hatiye nûjenkirin ser astê Herêma Kurdistanê ku hêjtaş pêtiviye zêdetir bêne dabînkirin belam li ber hindê ku îmkaniyatê berdest heve bîne heref hinde hatiye encamdan bez dê hewlêt me berdewam bin bo çêkirina qutabiyê qutabxanê zêdetir navendê zanistiyê zêdetir û harûkariya zêdetirê ji bo qutabî û mamosta dihête kirin. Careka dî hîvîdaram serkeftî bin we saleka xweş hingo hebît înşallah dê Kurdistana me heya avedan bît dê xwîndina me berev pêştir çît li rûyê perwerdeyî ji ve ez daxwazekê li mamosta û qutabî û dayik û babê xweştivî dikim ku babetên nîştîmanperweriyê û jîngeparêzî bibîte beşekê zorê giring li sistemê perwerdeyê her qutabxanekê de û li her malekê. Welatê me welatekê şirîn e, welatekê pîroz e. Cihê xebatkerê me ye, cihê wan şehîdayê ku xwîna xwe li ser rêtê hîvîdarin vê welatê pakijî parêzin mamosta lazim e qutabiya têbigehînin ka çend giring e babetê jîngeparêziyê her wetof babetê nîştîmanperweriyê ku em û ev xake legnahîne cuda kirin we me xewnêt gelekê mezinêt hey umêdêt gelekê mezin me yê hey bû hindê welatê me berev qonaxêt pêşkeftîtir biçin. Li dîmahiyê ez daxwazê dikim û hîviya min ew e peywendiyeka tendurist û baş li beyna qutabiya û mamostaya hebî li ser ast li ser esas û binemayê viyanê û rêzgirtinê nek tirsê û neçarbînê. Lazim e hemû qutabî rêzê li mamostayê xwe bigirin, dayik û babê xwe bigirin û mamosta û dayik û babê ji piştîvan bin bo hindê qutabiyê me hemû şiyanê xwe bêxneger û berev qonaxeka geştir û Kurdistaneka avedantir pêngava pavêjin. Pîroz e careka dî û dest xweşiye li ngo em ya dikim.